Li bajarê Amedê koma meşî a Kurdî hat damezrandin. Ji aliyê şeşkeç û xortên bajarê Amedê ve komekê muzîkê hat avakirin. Koma meşî 2 sal berê bi 6 kesan re dest bi xebatê dike. Dûvre hejmara wan digîje 7 kesan. Di nava komê de mirovên her cûreyên xwedîkar hene. Kom navê xwe jî daniye Bingbandoya Amedê. Her gencek amurekî muzîkê lê dide û car caran jî stranan dibêjin û bi vê şeklî tevlî çalakiyan dibin. 2 sal berê me vî tiştê ava kir û Amed ji vî tiştê hez kir. Cudabûna me çi ye? Cudabûna me li dinyayê bandoya Kurdiya yekemîne bi rastî. Ji ber wî em pir kêfxweşin ji ser vî aliyê. 2 sal berê me weka ku min got her çû millet jê hez kir. Her ku millet jê hez kir hatin nava me jî û bi me re alîkarî jî li me kirin. Mînak niha li vê derê me kaskî berê me ewkekî çêkir, me coşekî çêkir. Mirov dora me kom bûn û ji me re gotin em jî dixwazin em alîkarî li we bikin li ser sanatê yani ser li hunerê. Ez wisa bêjim. Di komê de du keçik jî li defê an bi navekî din li Dahûlê lê didin. Ev jî bala welatiyan dikişîne. Lewra Dahûl bi karanîn wekî karên zilama tê dîtin. Lê belê keçikên hunermend dibêjin Dahûl lêdan jî wekî amûrên din hunereke. Bes hinekî giran e. Lê di nava demê de mirov fêrî giraniya wî jî dibe. Em grubê Bingbando'nun ez defê lê dixim. Wexta mînan û lê dixist def pir giran bû. Ama ji xwe ez müzik öğretmenim me. 4 salê me defê lê xist. Yani def mesela piranî zilam lê didin. Herê zilam rast e berê wexta jin ya da mêr didin pir ji wara garîb dat ama ro bi ro însan pir xweş ji me re yorum dikir. Pir xweş yorumê xweşkî dikir. Def giran e. Mesela wexta înan û lê dixist pir giran bû. Ama wexta me lê dixe carkî lê xir tiş nabe yani. Endamên koma meşê tînin ziman ku di cîhanê de cara yekeme komek meşe a Kurdî a taybet tê avakirin. Kom beşdarî şahiyên dawet, konsert û vekirnaciyên karan û dikanan jî dibin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.